لباجار هولێرê بۆ carekê şehîdek ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li nav axa paytexta Herêma Kurdistanê hate veşartin. Pêşmerge Salaheddîn Hesso koberê salekî tevlî hêzên pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê bibû lê berî heft rojan ew li ser rêya Duhokê rastî bûyereke trafîkê hat. Dema ku diçû wî bajarê da ku hinek pêdiviyên pêşmerge davîn bike. پێشمەرگەمێک هەرەمان هاتە بریندارکردن دەمێ دواجبی خۆدا بێت ئەرکێکی خۆی پێشمەرگاتیە دەبوو دەمێ چوو پێدەویستیە هەواڵی خۆی پێشمەرگا بینێ و هەر قەهرەمان بوو سەرێمەتیمی پێ بلند بوو بێژی و هەواڵی وێژی و تشتێ بێ گوتنجی ئەم ژە خودێ سەرسەغیا ماڵبەتەوەی دەخوازن دەست و دەی و باوی و ماشی دکن و دەست و دەی و باوی هەر پێشمەرگەکی هەر عایلەکە کوڕێوان شەهید بوونە پێشمەرگای ئەم سەری پێشمەرگە سەلاحەدین بە ئەسڵێ خۆ ji bajarê Efrînê bû û ji ber ku ew bajar niha dibin dorpêçê de ye malbata wî nikarî bû cenazeya kurê xwe bibin Efrînê. Tevî ku diya wî û bavê wî na bi hesret li hêviya wî bûn. برای خود عفرین بشرم بس مع الأسف ریک تنبی من نکنی خدا نخوانده دایی که باوی ملوینه از لویم خاکامه للبنانه ریک تنبو مجبور بینیم خاک کردستانه شهید بکوین ام شهید ام کردستان چهار پرچه کردستان ام دخوازن ام شهید بکوین سر آخاوی همو کرد و کردستان به ما خوشه Li Başûrê Kurdistanê hejmarek mezin ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di sengerên şer de li dijî Daeş şehîd ketine û birîndar bûne. Pêşmerge Salaheddîn Hesso tevlî refên şehîda bû û birayê wî jî biryar da got li Başûrê Kurdistanê wîna veşêre weke nîşanekê ser yekbûna xaka Kurdistanê. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.